Ya Bilind a Kurd de û paşê tê gotin ku ev hevdîtin hatiye taloqkirin. Di vê mijarê de gelo agahiyek li cem te heye? Belê Saîd ew jî qasik me jî bihîst. Diviya bi îro Abdulbasit Seyda bihata vê derê xwestibû ku bi endamê Konseya Bilind ya Rojava a Kurd re civînekê çêbikin. Ji ber ku endamê konseyê jî ji dora li Hewlêrê ne li vê dera civîna xwe pêk tînin. Derbarê naveroka Civînê de hetanî nate agahiyek nedan lê belê hat ragihandin ku Abdulbasit Seyda ku niha li Qatarê ye îro diyar kiriye ku ji ber hin sedemê teknîkî ew nehatiye Hewlêrê di demê pêş de wê were ne diyar e ku wê kîngê were û hevdîtin ewê pêk bê an nayê ji ber ku Konseya Bilind jî hê biryara xwe nedaye ka wê pê re hevdîtin çêbike an na qasî ku em bi endamê Konseya Bilind re axivîn ewana got hê Me di nava xwe de nîqaş nekiriye, yanî divê ku em hevdîtin pêk bînin, divê em pêk neyînin jî. Lê belê Abdulbasît Seyda jî nehat. Mimkin e ku serdana Abdulbasît Seyda girêdayî serdana Ahmet Davutoglu be, Wezîrê Karê Derve yê Tirkiyeyê jî di nava vê heftê de tê Hewlêrê. Diyar e ku ji ber ku ew bi hevdu re bi koordîne kar dikin, mimkin e ku girêdayî wê derbe lê hê natiye. Di naveroka civîna wan de jî a Konseya Bilind a Rojava ji xwe çend xalên girîng hatibûn gotin. Ti hetanî niha encamnameyek nehatiye eşkerekirin lê li ser mijara girîng ew e ku li ser daxwazên Kurda yê Rojavayê Kurdistanê yanî di pêşeroja Sûriyê de Kurdên Rojava çi dixwazin ji bo ku hemû partî bibin xwedî fikrekê û wek modeleka Kurda pêşniyar bikin li ser wî gotûbêj têne kirin. Lê hên negihîştine encamekê ji ber ku fikrên hevdû guhdarî dikin û dixwazin bigihîşin encamekê û mijarek din jî ew e ku li ser aleka hevbeş yanî ne ala rêxistinekê ya jî saziyekê aleke hevbeş ku hemû Kurdên Rojavayê Kurdistanê temsîl bike Ser van mijara têne nîqaşkirin civîna wan li vê derê jî dewam dikin. Belê, Amed Dicle ji Hewlêrê ragihand gelek spas, xebat xweş. Ez spas dikim, êvar baş.